Rojên danasîna Urfayê hatin lidarxistinê. Ez, xwişka Enîfe, ekîba me ya dawî heftê em çûn. Me got ka çi heye gelo li wê derê, çi der tê pêş, gelo cîger hatiye nehatiye. Cîger heye, îsot hene li wê derkê. Em bêjin çandeke wisa xweşik û qedîm li wê derê heye. Gulên sosinên yên xalfêtiyê hanîne gelek rengîn e. Wan rengîniyan tînim ser ekranê we. Dûra em ê li vê derê dest bi sohbeta xwe bikin. Kerem kir. Cîger, kutilkên dagirtî, îsot, cil û bergên herêmî. Riha ji bo danasîna çand û dîroka xwe li Enqerê ye. Bajarê Pêxemberan, bajarê şaristaniyê Riha bi hemû berhemê xwe yê navdar li Anqerê ye. Cîgera bi nav û deng a ku taştê de jî tê xwarin, gelo ya Diyarbekirê ye yan ya Rihayê ye? Dema ku cîyer tê gotin Riha tê bîra meriva, lê belê ka cîyerê Diyarbekir yoksa ê Rihayê baş e? Kîjanî baş e? Cîyer ê Riha ye. Lê Diyarbekir dibêjin ê me ye. Na, kulturê me de bira tariyê binêrin, bira tariyê binêrin wexta zemanê Nemrûta cîger çi köfte. Vana ê me ne, kes nika xalê xwedî bike. Cîger heqê me ye, yani ji xwe re me wê Urfaliya Diyarbakir derket, Mêrsîn derket, Urfa ye. Çima yanî çima? Tê ana bêjî ceyê wan xweştir e çi? Xweştirî bû sekê, sibê em qehvaltiyê dikin, em cîgerê dikin. Diyarbakir jî wisa dikin? Na, bi me ji me hobûn. Bira tarîxê binêrin ji me hobûn. Dema ku Riha tê gotin, îsot tê bîra mirovan. Îsotê me du çeşîdê me hene. Îsotê Urfayê Riha yê rastîn, îsotê reş in. Em xwe li mala xwe destê xwe çêdikin. Serxêne eş dikin, teras diwên tirkî. Em serxêne eş dikin. Heftakî deh riyal serxêne eş diweşin va ber royê îca tê dikin çi torba xudan lê yanî xudan lê diwe. Xudan derket şin va cardi ber royê eş dikin. Sê çar riya duem desta me kota dikutin îsodê Ruhayê. Ferqa îsodê Ruhayê ku tu dixwî çekî çi devê xwe şîranî se şîranî wê dê tevî te dûra hereke dicûy devî te tûj dibe. Yani sifteh şîranî tê dûra hêdî hêdî devî te tûj dibe. Gulên reş ku tenê li Xelfêtiyê hene jî wek sembola navçeyê tên qebûlkirin. Di Tirkiyê de xilfetiyê tenê diwe. Diwe gule dûyî ciyekî din, bajarekî din hewna ve diwe reş ve nake. Hewna sor ve dike, rengekî di de fe dike. Semedî ve xilfeti wextê navê xilfetiyê bi gulê reş tê xwendine yan. Qolaniyê gulê reş çê dikin, parfumê gulê reş çê dikin, çikolatê gulê reş çê dikin. Şehên ku ji qiloçên bizinan tên çêkirin ji bo por gelekî baş in. Van şehê ku hûn destê min de dibînin jin û keç pora xwe pêşe dikin lê gelek taybetmendî van şeyan heye. Ev şe bi çi tê çêkirin gelo? Vayî qoçê bizina çêdikine. Vayî çêtira çêkirina me vayî disa bekletmiş dikine. Disa şinda em vayî îçê arê ew dikine. Lê dixine. Vayî gî qizarmiş diye, yumuşak mîna pemiyê dibe. Pemiyê bûsa em kêra deş jê dikine. Jêkirin şinda presê ez lê dixime. Pres jî wek mizekê havan urganî dibe. Du ra jî ez vayî çarxê lê dixime. Çarxê rêxistin jî hava urganî dibe. Organî du ra jî ez vayî diranê vî vedikime. Î çimakê her yekî tek tek vedikime. Vekirin şinda jî destaca wana çêdikine. Porê merî ew nakê mêsemiş dikine. Yanî em dikarin bibêjin ji bona tenduristiyê, ji bona sağlıqê, ji bona pora ji egzamê re jî gelekî baş e. Her egzamê re porê dişewite re gîr dindin yanî. Kevirên bazalt ên Siwerekê jî li ser standê ne. Özellikê va keviranan va keviranan balzat kevirin, kevirê nerm û sertê wan heye. Ji me re va keviranan hek wexta ku oymiş bibise em va keviranan her maden derdixin. Mesela ji van derdixin. Ka we lê we ji van kevira çi çi çêkiriye? Me ji va me ji va keviranan mesela vay mangal çêkiriye. Vay dest çêkiriye, destar çêkiriye, conî çêkiriye, conî. Mêze va minara Diyarbekirê çar minara ewa dört ayaqlî minara heye me mêze va çêkiriye. Mêze mangal me çêkiriye. Min Türk bayraxî ji kevir ve çêkirî vay li meclîsê min daniye. Ablama Cumhurbaşkanî min çêkiriye, ablama wî. Cumhurbaşkanî forsî min çêkiriye. Me ew jî çêkiriye. Rihayên ku mala wan li Enqerê ye jî bi vê programê zaf kêfxweş bûn. Pir xweş e. Gelekî tiştek Sêwregê Rihayê hatin. Ez ji xwe Sêwregê me. Sêwregê jî ava wan standa wan jî pir xweş e. Îsotê wan, ava îsota wekî di quriyê mişê wan pir xweş e. Fuara Danisîna Rihayê heta yekşemê dê vekirî be.